Dem baş heval û hogirên hêja, mêvanên ezîz û xoşewîst. Berî her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran ratin û bi xêratin ber ekranên me û bi xêratin ekranê Kurdshopê. Ji niha û pê ve her rojê sêşeman saet li 21ê êvarê li gor Herêma Kurdistanê bi bernameya Gera Welat ez li pêşberî we me. Hêvîdar im ku wê bernameyekî bi dilê we be. Em ê bajar bi bajarê welatê xwe bigerin û bibin mêvanê mala we. Li benda me bin, dibe ku ez rojekê li deriyê we jî bixim.